Şandeke jinan ji Rojava û Bakurê Kurdistanê serdana parêzgeha Helepçe kir li Başûrê Kurdistanê. Şanda jinan bi parêzgara Helepçe Nexşe Naseh re civiya posta parêzgariyê li wê pîroz kirin. Şand ji Hevseroka Şaredariya Qamîşlo Bêrîvan Omer, Hevseroka Şaredariya Navçeya Biyas Li Amedê çend endamên Tevgera Jinên Azad û çend kesên din di nava şandê de beşdar bûn. Şanda Rojava û Bakurê Kurdistanê li Helepçe hevkariya di navbera aliyên beşdar de gotûbêj kirin. Doktora Zehra Berazî Kurdeke ji eşîreta Berazan e ku bi eslê xwe ji herêma Kobanê ne. Lê berî bi sedsalan çûne li Hema bi cî bûne, ev xanim Doktora Zehra bû alîkara wezîrê derve yê Sûrî. Beraziyên Hema temaşevanên hêja di destpêka avakirina dewleta Sûriyê de postên bilind girtibûn. Meselen Husnî Berazî heye di sala 1942 yan de bû serokwezîrê Sûriyê. Muhsin Berazî heye, ew jî di sala 1949 an de serokwezîrê Sûriyê bû, ji xwe birazî ye Husnî Berazî. Hirço Berazî, gora wî niha li devera Barzan e li Başûrê Kurdistanê li kêleka gora rehmetî Mela Mistefa Barzanî ye. Zehra Berazî kî ye? Hiqûqnas e, hiqûq temam kiriye, mastera hiqûqê li Zanîngeha Leeds li Brîtanya û doktora di hiqûqa navdewletî de li Zanîngeha Tilburg li Holanda wergirtiye. Zehra Barazî hem weke parêzer hem jî weke dadwer kar kiriye. Xwedî ezmûneke berfereh e di warê mafên mirovan û mafên koçberan de. Her wiha gelek lêkolînên doktora Zehra Berazî li ser mafên koçber û penaberan jî hene. Êdî Efrîn li xwediyên xwe yên resen vedigere. Xwediyên Efrînê jî li Efrîna xwe vedigerin. Min ji berê de digot Her kes bila vegere cihê xwe. Yanî xelkê Efrînê vegerin Efrînê, xelkên deverên ji derve hatine li Efrînê bi cî bûne, ew jî vegerine cihên xwe yanî bi taybetî erebên hawirde. Yanî her kes vegere mala xwe. Nahiya Şiyê heye, yek ji bajarokên herî bêhtir ku rastî guhertina demografîk hatiye, rastî binpêkirinan hatiye, Emşat li wê derê bûn. Dîmenên taybet ji Rûdawê re hatine, îro roja Yekşemê ji Şiyê gihîştine Rûdawê û îro jî hatine kişandin. Piştî derketina beşê herî mezin ji Erebên hawirde û çekdarên Amşatan rewşa wê dere yanî Şiyê hêdî hêdî baştir bûye. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji nava nahiya Şiyê wergirtine, berî dagirkirina Efrînê, 1500 malbat li Şiyê hebûn, hemû Kurd bûn yanî. Piştî dagîrkirinê 350 malbatên Ereb li wê derê hatibûne bicîkirin. Niha çend malên Ereb li Şiyê mane yanî ne kêm e, ne, ne, ne zêde ye, kêm in. Lê tevî derketina hejmareke mezin ji Erebên hawirde û çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê heta niha gelek koçberên Efrînê li navçeyên Rojhilatê Furatê di rewşeke xerab de di nava kampan de dimînin. Mala we ava be temaşevanên hêja, mala we ava be xelkê Efrînê bi taybetî ez dibêjim ku hûn vedigerine cihên xwe, vedigerine çiyayên Kurmênc û deverên xwe ji Erebên hawîrde re nahêlin. Bajarokê Şiyê yê herêma Efrînê yek ji bajarokên ku herî bêhtir rastî guhertina demografîk û binpêkirinên çekdarên grûpa Emşat hatibû. Ev dîmen roja Yekşemê ji Şiyê hatine kişandin û taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Piştî derketina beşa herî mezin ji erebên hawirde û çekdarên Emşat, rewş niha li wî bajarokî baştir bûye. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji nav bajarokê navbirî wergirtine, berî dagîrkirina herêmê 1500 malbat li bajarokê Şiyê hebûn û xwe rû Kurd bûn. Piştî dagîrkirinê 350 malbatên hawirde li wî bajarokî hatibûn niştecîkirin. Lê piştî ketina rejîma Esed û heta niha 300 malbatên hawirde bar kirine. Tenê 50 malbatên hawirde mane ku çekdarên Emşat in. Li himber jî nêzî 600 malbat ji nişteciyên resen ku ji neçarî koçber bûbûn niha vegeriyane bajarokê xwe. Herî nû çend malbatên hawirde ji şiyê derketine ku di nav wan de berpirsên Emşat hebûn. Mistefa Şêxo ku di warê belgekirinê de çalak e û xelkê bajarokê Şiyê ye, Ji Rûdawê re li ser vê mijarê axivî. Du sergerdeyên Emşata ji çiyê derketin, yek navê wî Ehmed Taya Ebû Xalid bû, berpirsiyarê emnî bû li çiyê û hemî mifteyên kurdên mihacir bi dest wana da wîn gava kurd vedigerî perê wan disanin bi zorê ji kurdan standin û Emar jî gelek zehmet û zext li ser kurdan kirin lê ê baş îro ew jî derket û bavê Ebû Emşê Wî jî 1500 dewarî wî hebî berda nav milkê xelkê vê sînor tehdel kurda dikirin pezê wî û kes nikarîba deng kiran. Lê va sê rojine irtiyahek li şiyê çêbû ji ber ga ev ne hersêk çûyîn bandora wê gelek baş bê kurdê vegerin malê xwe bi vê vê zehmeti malê xwe kanibin miftê xwe bibin ê malên xwe Yanî kes nema ji Emşata xêrî çendika mayî. Lê tevî derketina hejmareke mezin ji erebên hawirde û çekdarên Artêşa Niştimanî, heta niha gelek koçberên Efrînê ji hemû bajar û bajarokan li navçeyên Rojhilatê Feratê di rewşeke xirab de li nav kampan mane. Hisên Omer, Rûdaw.